We'lem enne şerefel mu'minî qiyamul leylî. Tu bizane hindîke şeref e, berz û bilindî ye û rêz û kerem e ya însanê bisilman ya tu wî çendê de ku ew wextê rat bîte ve şevê bo lê Rabbil Alemînî û nivêja diketin. Wextê însan hemî dinivistî û xelk hemiyê bêageh wextê tu rat bîye ve rikaetekê dua sêya bo Rabbil Alemînî dikey Destê xwe bilind key tu bizane tu gelek yê ferqê ji wan kesê dîn. Tu bizane dê saete de kevîte dilê te ku ev kesê ev dikel seadetê digerin her rêkeke hev bîtin çi cara nagehine wê seadetê ewa dê wê wextê dilê te de peyda bîtin. Û însan def Rabbil Alemîn dê bi qedir û bilind bîtin. Û însan dê hemî gava mihtaciyet wî bi serêk vehên. Çunkî Rabbil Alemîn bêjîtin roja şevê de sêka dîmekê ya şevê Rabbil Alemin tête esmanê dunyayê. Rabbil Alemin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin Yenzilullahu fi kulli leyletin ila semai dunya tête esmanê dunyayê Rabbil Alemin sêka dîmekê ya şevê de feyekulu hel min sailin feu'tiyeh kes heye pirsiyarekê û daxwazekê ji min biketin de ez bidemê Kesek heye mihtaciyek heye gehî te Rabbil Alemîn de Rabbil Alemîn mihtaciya wî bû qetî nîtin. Gelekên me ev biket mihtacin. Hemî rêkê digirtiye ber da mihtaciya wî bi qetî tin bi serêk ve nahêtin bes ev dergehê heye ji bîr kirî. Şevê ne rabû ev e û mihtaciya xwe bo Rabbil Alemînî bêjîtin. Çend careka vê mihtaciya he dubare ketin bo Rabbil Alemînî Rabbil Alemîn bi xwe yê daxwaza hindê ji te diketin û hez ketin mihtaciyê te bi qetî nîtin û dê li hewara te hêtin. Hel min sailin fe'u'tiyeh hel min mustaghfirin fe'aghfira leh Erê kes heye vê nîva şevê de rabîte ve û daxwaza guneh jê bil nêj min biketin de ez gunehê tu bixefirînîm. Ev Rabbil Alemînî pirsiyarê diketin. Kes heye ev însanê gunehka bi rojê ku hemiyê guneh kirî şevê berî binivîtin ser gunehê nivistî eger rabîte ve destê xwe bilind ketin ya Rabî ez yê peşîman im. Tu guneha min bixefirîne min tobe ye û dubare nakeme ve Rabbil Alemîn dê xefirînîtin gelek yê mel de Rabbil Alemîn wîn yê birehme. Hel min taibin feetube iley Ê pirsyar ketin kes heye tewbê biketin de ez tewba wî qebîl kem. Rabbil Alemîn dê hosa caba te detin û tu rabî muhtaciyet xwe bû Rabbil Alemînî bêjî heta yetla yetli'el fecr. Heta berê spêdê û melebangê spêdê detin Rabbil Alemîn dê van daxwaziyê te cih becê ketin û tewbe te qebîl ketin. Û mirovê salih ku Rabbil Alemîn behsê wan diketin كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. صفت وانا اوكو gelek kêm şevê tirazên û dinivin. Ev dike jî gelek ji me şevê hema hel nanivin nivistin nîne belê me'el esef ne taetê Rabbil Alemîn daye. Bara pitirê bara pitirê bi guneha ve çi tev şevê te. Ev nenivistina he vê taetê Rabbil Alemîn da bîtin. Û ev ê şevê zîka nenivin kene 12 û êkê şevê û duê şevê me'el esef bara pitirê nivêja spêdê naken. Nivêja spêdê saet 12 ka dêketin an 11 nîvro. Bara pitirê û hemî roja dubare diketin û dubare diketin û hizir naketin ku Rabbil Alemîn evan gunehê te hemiya li ser nivîsîtin û roja qiyametê dê muhaseba wê hête kirin. Ve bil eshari hum yestagfirun însan berê spêdê demê paşî vê û berî nivêja spêdê rabîtin û daxwaza guneha jê bilnê bo xwe ji Rabbil Alemînî biketin. Ev sifetê însanê baş e. Ve izzuhu istighnauhu minen nas. İzzeta însanê bisilman İzzeta însanî û yê zelîl nebîtin, yê şikestî nebîtin, mirovekê xudan quwet û xudan rêz û kerem bîtin ya tindê de ku ew xwe mihtacî xelkekî neketin. Ew yê pêtivî mihtaciyet xelkekî nebîtin. Ev wasiyeta Pêxemberiyê sallallahu aleyhi ve sellem. Ev dike dibînî hindek kes ne mihtacî hindek tişta ne jî dibîjî yê dixwazîtin. Dibînî sera hindê ku da kesek mensibekî tiştekî besît bûyî biketin dê xwe rezîl kete ber destê wî û dê çend cara lê dubare keteve. Ev he wel însanî ket însan zelîl bîtin. İnsan vê qenaet kêmê jî hebîtin çi cara destê xwe li ber kesekê ranegirîtin. Di ev kesê hemî gava yê bi izzet bîtin. Ji wan kesa bîtin yê şûla bo xelkekî diketin. Ne ji wana bîtin yê hemî gava destê wî yê dirêjkirî bo xelkekî û şûl bûyî bêhinekirin. Ev he jî sifetekî gelekî xirab e li dev însanî hebîtin û însanî bêqîmet diketin. Rabbil Alemin bêjtin Men kana yuridu l-izzete felillahi l-izzetu cemî'a. Her kesekê izzet û serferazî û bilindî vêtin eva heya li def Rabbil Alemînî û însan vêt. Taleba wê ji Rebbil Alemînî biketin madem îzzet milkê Rebbil Alemînî ye dete wî kesî yê divêtin. Vê îzzeta he hindî tu xwe muhtacî Rebbil Alemînî bikey tu dê îzzetê peyda key. Wextê tu xwe muhtacî xelkekê dikey tu dê roj bi rojê zelîltir lihêy û dê bêqîmettir lihêy. Ev e qaîdeyê ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme nîşan me dayî. Herwesa Muhammed ibn Wasi' Xwedê jê razî bîtin dibêjîtin ku behsê wî dikin dibêjin Yebullul xubzel yabise bil ma'i ve ye'kul nanê hişk da ter ketin û da vî nanê hexotin çi dî bi dest wî nedikeft û da bêjîtin men qeni'a bihâzâ lem yehtec ila ehedin her kesekî qenaet vî pariyê nanê riq hebîtin û avê ter ketin heta bi şê bixotin ew tu car çi cara mihtacî kesekê nabîtin. Helwesa Hesenê Basrî Xwedê jê razî bîtin bêjîtin La tezalu kerîmen alen nasi ew la yezalu nasu yukrimuneke ma lem teteata ma fi eydîhim. Berdewam te rêza xwe dê hebîtin yan jî berdewam dê te dev xelkekî rêz û qedr û buhê xwe hebîtin hindî te dilê xwe nebiriye wî tiştê di destê wan de. Hindî tu li dîv wî tiştî neçûyî ew ê di destê wan de û xwe muhtacî wan te nekirî. Fe îza fealte istexeffu bîk. Heger te ev çenda hek kir û te xwe rezîl kir bû tiştekê dinyayê tu ji êkî bixwazî çi bi mubaşirî bîtin çi xêr mubaşir tu vê tiştê hev bikey ev ê te dê hingî te bi kêm zanin. Dê çavê te wana de heye xwarê. Dê te mirovekê bêqîmet hesab kin. Ev e Hesenê Basrî dibêjîtin. Ve kerîhû hedîseke ve ebgadûke. Xwe hes nakin êdî tu digel wana baxivî. Tu hes nakin ew meclisa tu lê ew li wê rê rîn nexwarê. Dê biye mirovekê menbûz û mekruh nav xelkekî de ku heş te nekin. Ev hemî bi sebebê hindê wextê tu xwe muhtacî mexlûqata dikey. Ema muhtac xwe muhtackirina dergehê te Rebbil Alemînî dê te bilind ketin û te serferaz ketin û îzzetê bi rizqê te ketin.